Mala me jî Perexuliyê bû. Nebî ji êvar de qereqol jê kirine bi tûncav da hikûmatê esker kişiyaye li muxtara hemû bela kiriye gotiye şev geliyê zîla serê vî eskerî hemû jê kir geliyê zîla da eşqê qurmîş kirine sekinîn. Êvar da esker kişiya geliyê zîla çadir xeybet vegirtin li Sarkoyê gundê Şêxa bû Sarko. Devê çem bû. Çadir xeybet êvar da esker rast kir ehlê wan gunda bihîst hekî mervê mezin, mervê bi serî, mervê baş ji gunda revîn. Ev gundê Qardoxan, Mixare, Sokdilî, Kele eva gunda revîn liv jin zar di gelî de nemabû. Piya ket xwe veşartin. Perexwelî ma, bûnizî ma evana me bi çavê serê xwe dîtin. Wexta ku girê dide muxtarê wan jî ser da. Girê dide vana muxtarê wan gunda yek meriv du meriv girtin anî muxtarê Biranê navê wî Mihemed bû. Eva xwe ew jî digot ez sorî me. Mihemedê Salihê Xelê digotin muxtarê Birhanê bû. Eva jî bi gunda xistin yê girtin ew muxtar girt. Bi gunda xistin ku kes nereve, nebeze ji malê xwe derneyê Dewrêş Begê em ê we top kin bibe herin Dewrêş Begê gotiye her kes bi xemla xwe ve. Bûk bi xemla xwe, qîz bi xemla xwe, jin bi xemla xwe. Yanî bi belengazî neyne cem Dewrêş Begê. Neyne cem Dewrêş Begê gelo hiltîne ya. Neyne cem Dewrêş Begê bi temîzî wenê. Heke zînetê we hebin, zêrê we hebin, her tiştê we hebe, hildin pê re wene cem Dewrêş Begê bira Dewrêş Beg bizan be mervine ha hene îsanê hanin. Yan jin mêrê hanin heta zarokeke piçûk jî mala xwe de nehêlin. Hemû hildin werine cem Dewrêş Beg. Me dêra xwe dayê hema nîvro bû, li ser nanê nîvro esker dora gund girt. Em perexuliyê de bûn. Mêr hinek revîn, gelekî revîn. Çi hev extiyar man, du hevê cahil jî man, Yê din hemû revîn xwe veşartin, eskerê esker top kir binya gund rasek bû binya gund li wê rasê da hev. Dor lê girt carê du du ji mala wan deranî anî carê çar hev ji mala wan deranî anî girt anî hat. Heta zarokê piçûke ber tincîla heta zarokê piçûke di bêşikê de Birakî min bêşkê da ca mîştibû ew jî çûn sê çar mehî bû ew jî hildan anî. Kes nehiştin got derwêş begê gotiye ti kes mala xwe da nemîne hemû hildin werin ez ê binivîsim kazê bimê bê. Em top kirin anî de Bûnîzî gundekî mezin bû niha Afgan tê zane. Ew gundê me navê Bûnîzî bû. Sed malî ji û 18 mêrî jê girtin û birin çû girê dabû derê xwe. Îca wexta em birin em birine Birhanê. Em jor da hatine Bûnîziyê, Bûnîziyê esker dora me girt. Derca temamê jina yê pîr, kal, pênc şeş mervê kal nav me de bû. Yek yekî cahil bû, yek du du. Yekî ji kal bû. Em hatine Birhanê Ji walî çemba evî ateşî me kir. Lîl bû, gule wisa lîlê diketin, hinek birîndar bûn, hinek qîriyan, hinek zariyan. Eskera bajoqeke spî serê zarkekî va kirin pêş va çû ba kirin. Xwedê meha lê dinêrî, min pêşa pîrka xwe girtiye. Ez di him digirî, him pê re diçin. Pîrka min yek em tam mêrekî bû. Emrê Xwedê em ew eskera çû gule birî. Em hatine Berhanê me dît bi xêriya xanî de berê xanî xaniyê mezin bi xêrî tê de hebûn. Erê bi xêrî hebûn di wê paca bi xêriyê ve xortek qîzeke xama di wê bi xêrê re derketin lê dû ser bi xê wî avayî ketin. Got agir berdana me Xwedê qebûl nekî got. Re bêjûrin got hemû şewitîn got em got me xilas kir. Ew jî re bikene nava me. Xortek bû qîzeke xwe bû. Ew jî kene nava me. Em birin çûn. Em birin çûn birine cem Dewrêş Begê. Mêja nîvro ye germa havînê ye yêdindiya ye. Çendê yêdiyê de be nizanim. Germa havînê ye. Em birine cem kavirê Dewrêş Begê, kavirê Dewrêş Begê, mîtê Erdîşê hemû êdî mirine wana nemane. Li cem rûniştine pê xwe ser hev rawitine ew 18 mêr girtîne. Hê ew gundê dorê jî anîne ew jî mêrê navê de ew jî girtine girêdane. Ew mêrê nava me de ew jî girêdane got hêsîr dera ha rûnê. Ça eva gola hêsî gundek vir rûniştiye me dî berra gund rûniştine. De Perexulî Birhan milk kundûk gomik evana şorik mirşût Hesen Evdal cem me nebû. Jorê bû. Sarko gundek mezin e. Niha ciyê merkeza Horoyê ye. Merkeza Horoyê ye ew jî devê çi merkezê de qurmîş kirine. Êdî zanim çi got de xeber dida. Çi got, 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 çû hat, got li Tirkê Erdîşê zivirî got pisepis kirin carê Komek ça ev komo de rûniştiye. Eva koma tiliya xwe aha eşare dikir bayraqeke spî serê darekî de bûye. Elo bayraqa spî na ya sor. Di hewlî ya sor eskerek dida siyar dibû birre esker dane pey destê xwe hat kir wexta hat dikir an digot tu binêre netirsin digot evana şandine gundê wan. Dibe şandine gundê wan. Dilê xwe qîrîn e, zorîn e, pêgan e, digirî û jîn e. Emrê Xwedê sira hate gundê me milk birin milk. Em jî li pey milkê rakirin milk. Em birin binya milkê êdî ew ê dima. Muxtarê Mela Mihemed birê wî bû. Navê Qesîm bû. Nizam çi got îfade kire ji wan merva qetan heva girêdayî bû. Aha jê qetan çi îfade kire ma dest avîte demaça dest ter ter berday ewa mixtara wira kuşt. Kuşt ew mixtarê em ji gund anîbûm ew dibû digot nerebin wî dewrêş begê ewa jî tevê me. Em jî rakirin li pey milkê birin. Kundûkê Ew jî koma wana rakir 20 esker da ser ew jî bir. Got netirsin, got em ê du sê gula ser we rakin. Em birin çûn li ber meqberê milkê danîn, kom kirin danîn yê alîk av dikişiya, aliyê rû derketinê cewabê dikişiya, aliyê piştqulbe ew jî av dikişiya. Lê pêşiya me de dûz rast bû. Li ber meqbera gor vera rûnên got eskerê were dora me girt. Got eskerê were got wê du sê gula ser we raka nebî got hûn birevin. Lê xirmî ne, hovî ne, dengê gula tê em nizanin. Dikuje zanî. Ser hev de gîryan Zarîn dikin gîryan mevî ji milkê du heb jinê pîre mezin ew jî hane nav me. Xaniya derketin em ber mexbera bû, mexber binya gund bû. Anî hate cem me got wele Xwedê got yek gundiyê me nehişt.